Li Kampa Keleha Akrê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ku ji sercem 1241 penaberên li kempê akincî bûne, di nava mehekê de 72 penaber koçber bûne. Yanî sebebek jê şixul kêm bûye, pere nemane. Yanî erzaq hinekî kêm bûne, netîca wed'ê Kurdistanê bi tevayî li ser milet hemûçkê. Yanî ev dibê sebebek reîsî ji koçberiya alemê re berê xwe dina Ewropa. Yanî ew dibînin jiyana Ewropa jiyanek xweştir e ji ya vê derê. Bi tenê maye çend roj in zarê wê dane ser riya koçberiya ber bi Ewropa ve û ji niha de ew bêriya wa dike her wiha li ser wa ditirse. Lewma ew bi metirsiya riyên qaçax zane. Keçika hemû mala xezûrê xwe bi silametî giyan wir yek mayî ana li Stenbûlê yî. Yanî gelek sibe sibeha ya îşev derkevin. Gelkî zehmet riya mirinê yî. Ruhê xwe dixin nav avê ma çî wek mirinê yî, ji mirinê xerabtir. Mirin e, îca Xwedê Teala yanî hez e. Hinek dimirin hinek namirin. Rêvebirê kempê dibîne ewan xizmetguzariyên pêwist bo ekinciyên kempê dabîn kirine. Em wek îdara kempê, wek hikûmet û digel minezemata me tensîqeke baş heye ku pitir furas emel van kempa bihêne dabînkirin, pitir minezemat bihên şûlkin. Ev kempe jiyana xelkê wan baştir bihîtin da ku koç nekin bo derve û heta radekî em şiyayne yanî minezemat bihîne vê kempê şûlkin. Li cûreyên Kempa Akrê 276 xêzanên penaber hene. Du mal ji herêma Efrînê, yek ji herêma Kobanê û yê mayî ji bajarên Cizîrê ne. Hêviya xelkê ku kempên Başûrê Kurdistanê vala bibin, dema ew xelke vegere bajarên xwe li Rojavayê Kurdistanê. Lê niha xelk ji van kempa berê xwe dide koçberiyeke din da pertûka koçberiya xelkên Rojavayê Kurdistanê bimîne vekirî. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Keleha Akrê.